Qedera parêzgeha Neynawa temaşevanê ja li piştî prosesa azadiya Iraqê 2003 gelekî xirab bû. Wî demî rêkxirawên tundra û tesfiya hesabat, şerê taîfî, şerekî xênawî hebû li vê parêzgehê. Şûnda dagîrkirina ji aliyê DAIŞ ve. Li vê dawiyê jî hewlek heye ku hinekî rewşa vê parêzgeha wêran anku bajarê wêran helbete parêzgehekê wêran e ji ber ku derdorên wê jî bi sedhezaran aware niha di nava kempên herêmê de ne, revîne, bê mal û hal mane, hindek bê tasayîkirin lê careke din di çarçovê bergeyekê yasayî de di nava civata parêzgeha Neynewa de hewla qurixkariyê tê tedan. Birêz Mehmûd Êzidî ew alîkarê berpirsê Mekteba Rêxistinên Partî ye li Neynewa niha di nava bajarê Mûsilê ku senterê parêzgeha Neynewa ye digel min daye. Kak Mehmûd dema te baş bît. Êdî ez barim te pakêca me guhdarî kir. Yanî ev hewlên takrewî ji aliyê kutleya Neynewa Musteqbel têne bikaranîn gelo hîn çawa dibînin? Hîn wekû partî çawa van hewlan dibînin? Belê. Taban duyî heft celsa hate encamdan. Celsa civata parêzgeha Neynewa hate encamdan. Kutla Neynewa li misteqbel diyar e ew bi tenê hazir bûye di wê rûniştinê de bi xiyaba kutla Neynewa li Muwehed û Kutla Partî Demokratî Kurdistan. Tabî di wê celseyê de çend îcraat yanî çend texîratêt îdarî li sinûrê parêzgeha Neynewa wekû qaymeqam û mudîrêt newahiya pesend kirin û hindek hindek kesê dil cihê wan hatine destnîşankirin. Tabî Kutlet Neynewa li Muwehede û Partî Demokratî Kurdistan bi hemû şêweyekî dijî wan îcraata ye, dijî wan texîrata ye û her wisa Encûmenê Wezîran jî, Encûmenê Wezîran li Bexda û Desteya Bilinda Hemahengiyê li navbera muhafazata eva taban bi karekî neyasayî li qelem dan û û bi heqet jî yanî em xwe jî wekû mekteba mekteba rêxistina Neynewa Em temaşe dikin karekî neyasayî bûye, yanî dûr bûye li hemî urfekî. Çengo adeten wextê texîra gorîna wehdetê îdarî wekû qaymeqam û mudîr newahî bêne dan em diviya te hindek eger hebin yanî ew egere jî yanî Texsîrî hebit. Ji layê wan qaymeqama, ji layê wan midirnehiya ve texsîrî hebê, bêne gazîkirin yan jî divêt pêşî yanî diviya eva ji erkê civatê parêzgehê qezayê evî şo evî karî bikin. Eva şolê wan e. Yan diviya ew mureşah Yani bo her qaymeqamiyekê û midirgehiyekê sê mureşeh bên arastekirin bo cenabê muhafizî. Muhafiz ewan sê nava bidete civatê û civat teswîtê li ser wan nava biket bo hindê êkî destnîşan biket. Yani ew texeyiratê hatine kirin em wekû mekteb tanzîm neynewa em dibînîn karekî neyasayî û em dê mihewlekê bi hemû quweta xwe jî bi rêke Hewata Kak Mehmûd, rewş bi vî awayî ye, niha ew Neynewa Musteqbel digel bêguman ew aliyên di nav de beşdar in, tu zanî aliyekê Kurdî jî tê de beşdar e. Hewl didin ku îmza kom bikin, parêzgarê Neynewa bangêştî civata parêzgehê bikin. Yanî serfas dikin ku van biryaran cîbicî bike. Kewata niha Neynewa di nava weqeyekê de ye. Yan biryaran cîbicî bike bişte jêrbar yan jî ne. Rewş di berevkî ve çi digel? Heqet ya miteba taban em hemû dizanîn bajêrê Mûsil, parêzgeha Mûsil duwem parêzgeh li ser asta Iraqê. Bajêrê Mûsil ji nahiya iqtisadî ve, ji nahiya siyasî ve bo merkezî û bo Herêma Kurdistanê jî zor e giring e. Yanî evê evê parêzgehê diviya bi tewafeq, diviya bi şeraket, diviya bi hemahengî hemî kutlê siyasî îro roj Evî bajêrî îdare bikin, qiyade bikin, yanî xizmeta evî bajêrî bikin. We amaje pê da, tebîî fetreke dirêj destê DAIŞ'ê de bûye. Yanî binya tehtî nemaye daxilî vî bajêrî. Nexasim rexê dî yê Eymen. Evî rexê heta hedekî xizmet xizmetgozarî hatine pêşkêşkirina, avadanî tê de çêbûye. Lê Xelkê bajêrî Musil bi hemû pêkhatê xwe ve wekû Ereb, wekû Kurd, wekû pêkhat, Şebek, Sunne, Mesîhî, Êzdî ve hemû muhtacî xedematan ne, muhtacî çavdanê ne. Yanî li şûne wê şûne hindê em xizmeta evan pêkhata bikin na bi teferrit tu çendê de bête kirin. Kutlek îro roj hema biryarê xwe helwîstê xwe hemûyê ferz ket li ser Civatê em hemî. Em hemî şirîkîn di vî bajêrî de. Taban hemî muhawilat yê têne kirin, hemî muhawile têne kirin ji layê Kutlet Neynew El Misteqbel. Îro jî ji van bo elesas celse bête kirin bo hindê îhtîmala mewqifek hat bawelgirtin li hember muhafizê lê ev celse hate paşê xistin. Taban em wekû Mekteb Tanzîm Neynew em musirî ser mewqifê xwe, ser helwîstê xwe dê digel kutla Part Demokratî Kurdistan û digel kutla Neynew Muhedde bîn bo hindê yanî zorîne îro helwîstê xwe biryarê xwe derbas neke civata Mûsil de. Taban em ê ser xetê cenabê mesûlê mektebê digel serkirdetiya Part Demokratî Kurdistan digel merkezê jî em ê ser xetê û ji laya merkezê ve jî ji laya Bexdayê ve jî ev texîrat hatine ragirtine bo hindê terîf tê de bête kirin û dîsa careke dî civat rûniştinê encam de teva bo hindê tewafiqeke siyasî çêbil li navbera hemû kutlê siyasî civata parêzgeha Mûsilê de. Weke te jî gotî parêzgeha Neynowa parêzgeheke fire alî ye. Ji aliyê mezhebî ve, dînî ve, netewî ve. Ke hata Hîç hewlekê ne heye hemû aliyên siyasî pey ve bikevin tewafiqê? Em çaverê tê tekin înşallah. Em tê de muwefeq bin û dê berdewam bin digel kutla Neyno el-Muhedde û digel serkirdayetiya xwe û digel kutla xwe bo hindê tewafiqa siyasî çêbit û waqeê Mûsil, bajêrê Mûsilê jî ew ê çendê dixwaze bi heqîqet tewafiqa siyasî hebe. Em hemû jî şirîkîn di vî bajêrê de, me hemû jî dengê dengê başê tîne yanî pêdiviyê tîne yanî me wekû Partî Demokratî Kurdistan îro roj me 51 2000 dengê tîne mumkin nîne yanî Partî Demokratî Kurdistan an pêkhatekî dîtir an jî layenekî dîtir yê siyasî îro bête tehmîşkin. Divê em hemû beşdar bîn qerarê de bo mesleheta bajêrê Mûsil. Kewata muesesatên fermiyên Iraqê, bo nimûne hikûmeta Iraqê. Ew gel û ta çend li ser vê pirsê li ser xetê ne? Hewlên wan çi ne bo çareserkirinê? Taban taban piştî encamdana wê celsê û ew texîratê hatine kirin û ew kesan hatîn ew kesanê hatine destnîşankirin ekser Kutla Teyn el Muhedde û Kutla Partî Demokratî Kurdistan û û bi heqîqet wekû Mekteb Tanzîm Neynewa me helwîstê xwe derbirî û beyanname jî me derbirîn. Em nerazî bûyne û hevdijîn digel ewî mewqifî. Ew mewqif ço Bexda, li gel Bexda jî li gel Encûmenê Wezîran û li gel Heyya el-Ulya lit-Tensîq beyn el-Muhafizat ev hate nîqaşekirin. Ew jî hatine ser xet. Heta Reîsê Berlemanî jî Muhsin Mendelawî jî hate ser xetê. Yanî ewan başî dît tereyf tê de bête kirin û ev îcraat bêne ragirtin. Resmî û muhafizî jî bi heqet tewqîya nekirîne yê ragirtî. Muhafiz li gel hindê jî yê li ser xetê digel me bo hindê taban destpêşxeriya destpêşxeriya kiriye bo hindê ew kutlet siyasî evê civata parêzgeha Mûsil de dîsa careke dî rûnine ve em destxweşiyê bi destpêşxeriya cenabê muhafizî dikeyn. Çaverêyî nekenê mewqifê terefê dîtir yê muqabil dê çêbit. Muhîm giring bi hemû rengekî dê mihawlê keyn Tewafqatê siyasî çêbin li vê derê. Nabit îro layenekî siyasî tenha teferridê bajêrê Mûsil de biket û qiyada bajêrê Mûsilê biket. Belê birêz Mehmûd Êzidî, alîkarê berpirsê Mekteba Rêxistinên Partî li Neynewa û li Mûsilê digel me bû. Gelek spas.